Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Xoşku birayim birumet temaşavanın qadbilan kesiku megudari dik salam ve rezu hürmet bu vecare kadın. Ezi iro jwara bahsa İslam'e bikim. İslam çiye? Gava hat persin İslam çi devi her Müslüman ki bizanıbe qasi 5 dakika biji bikarı bahsa İslam'e bikim. Ezi iro jwara kurtasi çend dakika bahsa İslam'e bikim. İslam çiye? İslam manavi teslim buna. Meru teslim deve. Teslimi çe deve, teslimi hakiye deve. Hak çiye problem de hakiye dayı. İro herkes de gora xwa bahsa hakiye dikin. Herkes de dünyada çok az insan yani. Lırser dünya Müslüman ne Müslüman. Herkes davu doza hakiye dikin. Ve hak çiye o ki tarife hakiki yani çerçeve hakiye ke kıfşkiri. Emiro bahsavi dikin. Mego İslam çiye? Teslim buna. Teslim buna çiye? Teslim buna hakiye. Hak çiye? Hak Khudê Teala'yı. Hak یک جناب خدا تعالی حقه. هر تشتی کو خدا تعالی خلقاندی و هر نظام و سیستم و کتاب سماوی دویجره کتابی که خدا شاندیه جی پیغمبر خورا تف حقه. حق معناوی چی؟ راسته. راست معناوی عدالت دهی. حق و راستی و عدالت به هفره تمامی ده خلقیتا ده تشتی که خدا خلقاندی و تشتی که خدا داخستی هیه. İcbervi merud ve Müslüman teslimi hakiye baba. Hak ji Khudê Teala'yı. Khudê Teala deve de Sûre Bekare ayeta 37 da Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Deve el hakku min rabbike fe la tekunenne minel mumterin. Deve hak ji Rabbi teye. Her tiştî ku Khudê daxisti, her tiştî ku Khudê xulqandî, tef hakkı. Tu der hakkı تشتی که خودی داخستی تشتی که خودی خلقاندی نکه و شکو گمانا جبروی خودی تعالی دوی خلق السماوات والارض بالحق خودی تعالی عرض و عاصمان به حقی شکری لسر قبور قانون حقی شکری قانونی که خودی تعالی عرضه بجی کری قانون حقه راستن درستن جبروی که تمام دنیا çok az مروف حیوان çok az zirruh, mehluk zirruh hani tevli ser arde dici, tevli ser arde hayata devam dike, tev kanunu nizama kuxade da arde da bicikri lugoravi kanuni hayata xwa tenzim u tukuz dike, lugoravi kanuni hayata xwa berevad ve tere. Normal insan herkes, Müslüman ne Müslüman, mülhid ateist, em her kesi ki dünyayı da insan ve mrof insanı ku em be ruhdeber ev kesi ku xwedî fikr û hezr û em be te da ew fikr û hezr hene normal cesedî heştê an jî not em teslimê kanûnê xwedê ji xwe carekî bûnin. Yani insanekî nikare bibêje wela ew kanûnê ku xwedê di erdê da di sürüştê da şêkirî ez nikarim ez wê kanûnê naxwazim ew wê kanûnê najim ez ji xwe re kanûnekî din Tînim têm li gora wê dijîm. Heyeta xwe tukuz dikim. Tiştekî wer nikar bike. Kanûna ku Xwedê di erdê de çê kirî, hemî meyve, hemî fewakî, fêkî, hemî em bê genim, xwarin, cê, lazût, birinc, her tiştê ku tê de gıda hebe, gıza hebe, ji bo qunitiya însan, Xwedê Teala ji bo heywana hemû Xwedê Teala di erdê de çê kirî, ew kanûna Xwedê Tealayê û em jî mecbûrin teslîmî wî bûne. Hemî kanûnê ku Xwedê di asman da çêkirî. Her tiştê ku ji asman tê ba, hewa, baran, berf, her tiştê îrok eva kanûnê Xwedê Tealayê Xwedê Teala te bicî kirî em bivê nevên em teslîmê kanûnê Xwedê dibin. Em carekî teslim bûnin. Yani her insan bivê û nevê teslim dibe. Teslîmê Xwedê bûne. Mesela li Arabistanê, li Çolekî, li Germistanekî ku 35 derece germ be, av tune be, tasik avasar hebe, deman meru nexwe, meru dimre. Meru mecbure dibe, wî avê bixwe. Meru xwarina Xwedê ji erdê derxistî, li gora ku xwarina ku Xwedê ji erdê derxistî, geva meru nexwe û dimre.
Ne bisay? Normal jisedi 85 not em ji xwe carek teslîmê Xwedê bûne. Ev îrada Xwedê Teala a kulliye ku em bivên nevên mecbûr em li gora qanûna Xwedê ji xwe carekê em heyeta xwe berdewam dikin. Lê problemekî din heye. Ew problem çi ye? Ev problem jî ew e ku însan îrada xwe ya cüzî da teslîmê Xwedê nave. Problem divir dayê. Divê em çawa di îrada kullî da em bivê qanûnê ku Xwedê di erdê da çêkirî, qanûnê Xwedê di hewayê da çêkirî, qanûnê Xwedê di avê da çêkirî, qanûnê Xwedê di asman da çêkirî. Em çawa mecbûr teslîm dibin, em li gora wan qanûna de jî divê em li îrada xwe cüzî da jî em teslîmê qanûna Xwedê Teala bibin, em teslîmê fermanê Xwedê bibin. Yani de mesela uluhiyetê da, de mesela hakimiyetê da divê em teslîmê Xwedê Teala bibin. Li rêveberiya hayata me, programa hayata me divê Qur'ana pîroz be. Dînê ku em pê bawerin divê ew li hayata me tesîr bike. Bandora wî ser hayata me be. Divê hayata me em bê a milletê me, cîranê me, dostê me, axrebayê me, zarokê me, qom û eşîra me, temamê dünyayê divê li gora wê qanûna ku Xwedê daxistî werî îdarekirin ku ji sedî set mirov teslîmê heqê bibe. Çawa qanûnê Xwedê di erdê da çêkirî, genimşîn dibe, cehşîn dibe, fêkîşîn dibe, sêv derdikeve, tirî derdikeve, temamê serzewat û xwarin hem ji bo merova hem ji bo însana derdikeve. Çawa ew qanûnê Xwedê di wir da rast, durust, heq e, her wisa qanûnê Xwedê Teala ê ku şandiyê Qur'ana pîroz ji bo rêveberiya însana ew jî heq e. İslam ew e ku tu teslîmê heqê bibe. İnsan îrada xwe cüzî de teslîmê Xwedê nabe. Yani gava difikire, tefekkür dike, teaqul dike, tedebbür dike, di van mijara da xwe di ser qanûna Xwedê ra divîne. Divê jî naxêr eyn Müslümanin bawermend e Xwedê giravî divê Xwedê li asman müşrikê Mekkê jî wisa digot Xwedê li asman bi rêveberiya asîman destê Xwedê daye li rêveberiya erdê de destê me daye. Huve fis semâi ilahun ve fil erdi ilahun. Xwedê Teala hem de asman da ilahe hem de erdê da ilahe. Asîman tedareka asîman, îdarekirina asîman di destê Xwedê û bi destê meleketê daye. Meleket li gora fermana Xwedê asman îdare dike. Bê kilokêmasî, bê problem, bê arîşe, bê astengî, her tiş ji sedî sed mükemmel ji bo menfaata insan, ji bo hayata insan her tiş Xwedê Teala têda ji asman dişîne. Her wisa Xwedê Teala insan xuluqandî di erdê da divê qûlê min, evdê min tu li erdê li gora kitêba min hereket bike, hukm bike, hayata xwe tev be, hayata xwe tenzîm û tukûz bike ku hek û edalet hebe. Eğer insan mixabin, insan li gora qanûna Xwedê tev negere, qanûnên xwe, mejiyê xwe, fikrê xwe, nefsa xwe derdixin ji ê Xwedê Teala çêtir divînin. Divê naxêr qanûnê Xwedê ana divê wexta me derbas nabe, qanûnê ku me çêkirî, sosyalîzm, komünîzm, em liberalîzm, em bivê kapitalizm û nizanim laiksîzm û sekularîzm, ev tarzên ev em bivê şêwên jiyanê ji yê dînê İslamê divê çêtir û qenîştir loma wan tetbîq dike. Ev teslîmbûn nine. Çawa em di îrada xwe kulî da teslîmê Xwedê bûne, bivê nevê divê em îrada xwe cüzî da jî em teslîmê Xwedê bibe ku em bizanin ku İslam mana wî heq e. Yani di wir da problemekî heye. Çawa Xwedê Teala divê ji pêxembera divê jî her tiştî Xwedê daxistî heq e. Tu kilokêmasiyekî tune ye. Mesela insan tiştekî elmî dike, lêkolînekî dike, karekî em bê elmekî tiştekî müsbet dike, em bê elmekî zanistî müsbet dike. Eva teorî ye. Dikare ji sedî bîst rast be, sedî der rast be, sedî çil rast be, sedî pêncî rast be. Li ê Xwedê Teala çawa ye? Ê Xwedê Teala ji sedî set rast e. Ji sedî set rast e. Ne ku kilokêmasîkê te de ye. Kilokêmasîkê de ew ê Xwedê Teala tune ye. Ji ber wî Xwedê Teala divê jî ve temmet kelimetu rabbike sidqan ve adlen.
ve gotuna repete tamam biye. Da rastiya xwe da tamam û da edaleta xwe da tamam. Ev kar û xebatê ku ilmî tê kirinê tu karî sedî de rast be, sedî bîst rast be, sedî çil rast be. Li ê Xwedê Teala ji sedî ser rast e. Ji ber wê divê em teslîmê Xwedê Teala bibin. Em çawa li gora qanûna Xwedê di erdê de çêkirî dijî, em çawa gora qanûna Xwedê di hewê de çêkirî em heyeta xwe dewam dike, em çawa li gora qanûna Xwedê di avê de çêkirî em avê vedixwin bê heyeta xwe ten berdewam kirinê. Divê em li heyeta xwe dunyayê rêveberiya wî jî em li gora qanûn û fermanê Xwedê birêve bivire, em teslîmiyeta xwe temam bikin. Eğer meriv li vê dunyayê bivê nexir ez gorê qanûnê ku Xwedê di erdê de çêkirî ez najîm, ez wan qebûl nakim, wê şexî divê bimire. Yani kesê ku ji tiştê ku ji erdê derket nexwe wê bimire. Ava ku heye mirû nexwe mirû bimire. Çawa mirû li vê dunê di gora qanûnê sîriştî gava mirû gora qanûnê Xwedê tem negerme û dimire ter helakê. Li vê dunê jî dema meriv li gora nîzam û intizama Xwedê Teala çêkirî ji bo rêveberiya millet, civakê, ekonomiyê, aboriyê em bivêjin meselê sosyolojî, meselên civakî, meselên em bê hiqûqî, meselên rêveberî gava ne li gora sîstema îlahî be, roja mirçû huzûra Xwedê Teala wê rojê meriv çawa dike, meriv helak dibe. Mirû cilê xwe cila xwe cehennemê radixe, mirû musteheqê ezab dibe û mirû xwe musteheqê ezab mirû bi nefsa xwe musteheqê ezab dike. Ji ber wê divê em bizanibin ku em Müslümanin, ehlê Xwedênin, ehlî îmanin, me îman bi Xwedê û pêxember bi Qur'anê aniyatî divê programa heyata me Qur'an be wê şexeyên teslîmê Xwedê dibe. Teslîmî İslamê, İslam teslîmbûna teslîmûnê heqê dibe, divê em vîya bizanibin ku dawiya me em terin ba Xwedê Teala û em hesabê temamê kar û kirê xwe vê dunya em ê bide Rebbê Alemîn. Vê carê ez bawer kim qasa bes e em careke din da ser min careke din ne bwera bin heta carek din bim dixur xêr û xweşê da. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.